Piştî du rojan li ser agirbesta gotinavbera rejîma Sûrî û esayişên rêveberiya Xweser li bajarê Qamişlo hatibû ragihandin, duh ew agirbest bi temamî kete warê pratîkê de. Serokê desteya hundirîn di rêveberiya Xweser de, Kenan Berekat di kongirekî rojnamevanî de îro ji bajarê Qamişloyê bendên rêkeftina di navbera wan û rejîmê de ragihand. Her du alî li ser van xalan li hev kirine. Amadekariyên ji hevxistina milîşên berevaniya niştimanî. Dê mehaneyên karmendên hikûmî ji hêla rejîmê ve neyên qutkirin û tu gef li wan nabin li barê kişandina wan bo berên parastina Xweser yên rejîmê. Serbestberdana hemû girtiyên ji hêla her du aliyan ve dê rejîm ta'wîdan bide malbatên goziyan li wan bûne di encama topbaranê de. Rejîm destewerdan di kar û barên millet û civakê de nake. Rahiştina qedexekirina derketina derve li bajêr û jiyana rojane dê berdewam bibe. Her aliyek dê deverên kontrolkirî ji hêla wan ve di dest wan de bimîne. Ji aliyê xwe ve fermandarê giştî yê hêzên esayişên rêveberiya Xweser Ciwan Ibrahîm li ser bûyerên rojên bûrî li Qamişlo di daxuyaniyeke televizyonî de got: Rejîm hewl da balafiran di şer de bikarbîne, lê yekîneyên parastina gel yepegê rê li ber vê yekê girtin û rênedan wan balafiran gohildin. Ibrahîm amaje kir, guhêzên yepegê balafirxaneya Qamişlo dorpêç kiribûn û gef li rejîmê kirin eger balafirên wan rabin dê ew ê werin rûxandin. Sedema yekser ya pevçûnên Qamişlo wiha ji hêla Ciwan Ibrahîm ve hate şirov kirin. Rejîm ji piştî ve êrişî dewriyek esayîşan kir û di encamê de sê endamên wan hatin kuştin û yên mayî jî hatin girtin. Ibrahîm gefên mezin kirin û got ku eger rejîm van mercan pêk neyne, ew ê bersiveke tund û berfireh bidin û diyar kir ku planên nû ji bo derxistina rejîmê û an jî têkiliyên bi rejîmê re di hundir Qamişlo de hene û di didema bê de werin saz kirin. Li hêleke din û derbarê piştgirî û alîkariya Herêma Kurdistanê bo bajarê Qamişlo îro hat ragihandin ku 14 ton ji dermanên tendurustiyê dê derbasî bajarê Qamişlo bibin. Ev li gorî çalakvanên Kurd ji bajarê Qamişlo.